جبرامه گندمه دم باش. مجرمه ایرو داناسینا نافچه قرچانا ارزرومه. امد و برنامه خدا بسا اردنگاری چاند دیروک گند و گندکن نافچه بکن. قرچان آنگو بناوه ترکیزه کری قرچوان. یک جنافچه لسر پارزگه ها ارزرومه. نافچت که روجلات باشور ارزرومه و بقاسی 166 کیلومتر دوری ناونده. قرچان که نافشیموگا ارزروم و خرسه. نافچه لجیه کی خیس و سیلا کوج روجاوای چمه هفت رنگ آنگو چمه خنوسه بر روجاوا و درج دبه هاتی آوا کرن. چمه هفت رنگ یک شاغن هری گرینگ ای چمه مراده یه. آب هوای نافچه لگور آب هوای سرحده یه. زوستان سار هاوینان هنکایی در باسته به. به تایبت بهار و هاوینان آب هوای مدری آنگو تروپیکال خونی شانده ده و هندک بجی شلی و شلاپه چه دبه. آبوریا هرمه لسر زوزانان و سوالکاریه یه. ده آلیه چاندنیه دا زیده هرمه که گنجان نینه لی قسمک بجی چاندنی تکرن. قرچان جبرکو داربند خنوسه نزیگی خنوسو قرایازیه عرف و عادت و چاند وانجی دشبن هر. مرد دکاره بیجه اف هر سه نافچین ارز رومه ده آلیه چاندی ده یکن. رقص و گووندن وان همانن. لقرچانه جین دیروکی و کبنار کلها زرناکه کلها بسکانه و گره ساریولینه. کلها زرناک ده سال 1134 ده جالی بگی موشه علادین پاشا و هاتیه چکرن. گره ساریولی لگنده ساریولیه. برماهین لور هاتنه دیتن نشان دادن که 1400 سال برگزاینه. دیروکا قرچانه دیگی حتانه 1400 سال برگزاینه. هرین demek ki direş ketiye bin serveriya Persan û piştre ketiye destê Bizansiyan. Di sala 1071 de ku Sultanê Selçukî Alparslan cenga Milazgirtê qezanç kir, herîm kete bin dagirkeriya Selçukyan. Bi pêşketina İmparatoriya Osmanî re Qereçan ketiye bin rêveberiya Osmaniyan. Hetanî şoreşa sala 1917 a Uruz li herêmê qewmên weke Kurd, Ermen û gelên bin bi hev re dijiyan. Dışarı yekemine cihanı da herem dikeve bin desilatariya Uruz. Demeha cotmeheya sala 1917 de ku şoreşa Uruz pek hat, Uruz ji heremi vekişiya. Di sala 1920 de bihevkirina Uruz û Osmanî de ciyek û Ermen ele dijiyan Türkmenan bicî kirin. Li Qereçanê teşkilata şaredariyê di sala 1965 de hata ava kirin. Di sala 1987 de statüya navçeyê girt. Beriya sala 1987 weke nahiye li ser Xinûsê bû. Piştre gundên Qereçan Sarîwelî û Govendî kirin yek û bi navê Qereçan bû navçe. Rûerda navçeyê 571 kilometre kare, bilindahî ji asta behrê 1640 metre ye. Nüfusa navçeyê ji 23,610 kesan pêk tê. Navçe ji Bakur ve bi Qereyazî ango Goksî, ji başûr Rojava ve bi Xinûsê ve ji başûr û başûr Rojhilat ve bi Kopa Mûşê û ji Rojhilat ve bi Milazgira Mûşê ve Sînordar e. Li Bakur çiyayê Spîk û bilindahiya wî 1953 metre, li başûr çiyayê Axdoğan 1679 metre û li Rojhilat çiyayê Guzelbaba 2100 metre li Bakur Rojavazî çiyayê Xamûrpert hene. Li herêmê gelek giyah û gihanekên ku ji gelek nexweşiyan re dibin şîfa hene. Di nav erdnîgariya Qereçanê da Şîlan, Soryaz, Caşir ango Caxşîr, Ribês û bi sedan gul û guldankên weke Beybûn, Binefş, Lalezar, Sosin, Nefel, Leylan, Pirpizêk, Newroz, Zel, Berfîn, Nêrgiz û gelek cûreyên din hene. Avhewaya Qereçanê sar e. Zivistanan bi berf û baran e havînan germ û zuhayî derbas dibe. Rûberka rûwegî ango flora herêmî berî û çol e. Qereçan li ser şêmûgekî hatiye ava kirin. Li navçeyê û gelek gundan jêderkên avê gelek hene. Yanî di aliyê avê de dewlemend e. Li gundê Karkarûd jêderk û çaviyên avê gelek zêde hene. Lewra jî Tirkan navê Bîn Pinar lê kirine. Avên vê derê ji masîvaniyê ve guncan e.
Bi destpêka biharê re li çiya û beriyên herêmê gelek gîhanekên ji nexweşiyan re bibin şîfa dertên. Caşir yek ji van gîhanekan e. Caşir medê me re vedike, rodiyan paqij dike. Di heman demê de ji bo nexweşiya şîrozê gelek baş e. Ribês ji bo nexweşiya pençeşêrê gelek bifêde ye. Di ribêsê de vîtamîna C zêde heye. Di ribêsê de madeya polfenol heye. Lewra jî pêşî li xebitandina hücreyên pençeşêrê digire. Çirîş li gelek herêman weke derman tê xebûl kirin. Di çirîş de vîtamîna C heye û laşê însan ji nexweşiyan diparêze û li laş hêzdar dike. Ava çirîş ji bo bizrik û çerekê jî tê bikaranîn. Kumik ango kivarik. Duwarê vîtamîn û mineralê de gelek tê re. Ji bo nexweşiyên dil û hin cûreyên pençeşêrê de laşê însan hêzdar dike û diparêze. Kumik bi saya vîtamîna C'yê enfeksiyon û iltihabê zûtirîn baş dike. Di heman demê de pêşî li mîzê vedike û îshalê de dide sekinandin. Şekirê dixwînê de di dengê de digire. Li navçeyê zêdetir bazirganî, çandinî û sevalkarî tê kirin. Yekser çandinî li ser genim, C, pincarê şekir, gariz, nefel, yulaf û fesulê tê kirin. Ji bilî sevalkariyê çanda mêşingiviyê jî tê kirin. Keleha beskan li herêma tepikê kelê di nav sînorê mezra Tungal de ye. Keleha tepê Zernakê li gundê Zernakê. Keleha beskan li lûtkeya tepikek hatiye çêkirin û serdestê deştê ye. Di derbarê dîroka wê de çavkaniyekî zelal tune. Dîwarê Sûrê bi tevahî hatine texrîb kirin lê temelê bingehîn cî bi cî heye. Keleh bi kevirên bazalt hatiye çêkirin. Di sala 2006 meha kanûnê de bi biryara hejmara 407 kanûnî di asta jor de parastina hebûna xwezayê çandiya Erzurumê ve weke qada parastinê hatiye tecîl kirin. Keleha Zernak li seranserê deşta Milazgirê ye. Li Qereçanê ciyê herî kevnar û dîrokî ev keleh e. Di derbarê dîroka çêkirina wê de agahiyekî teqezî tune be jî tê texmîn kirin di serdema Asîn de hatiye çêkirin. Di dema Bîzansiyan de jinû ve hatiye tadîlat kirin û di cenga Milazgirê de hatiye bikaranîn. Keleh herî dawî di sala 1334 de ji aliyê yek ji begên Mûşê Eladîn Paşa ve hatiye restore kirin û bikaranîn. Ji ber şer û cengên li herêmê û dagirkeriyê keleh zêde hatiye texrîb kirin. Li Qereçanê çend dêrên kevnar jî hene. Li gundê Gopalan, Surpmînas, li gundê Erdem, Duman û navenda navçeyê sê dêrên bi navê Surp Hagop, li gundê Duman dêra Surp Stepanos û li gundê Qerekoprî dêra Surp Asvatzazîn ango dêra Meyremanê û li gundê Lekbûdaq ji xirabeyên dêrekî kevnar hene. Li Qereçanê eşîrên weke Zirkî, Redkî, Cemaldînî, Bilikî û Hesenî hene. Gundê weke Gundiza, Qirimxeya, Duman, Qerekoprî, Gopalan, Qeregoz û Sêgira ji eşîra Redkan in. Gundê Lêbûdaq jî Redkî û Cemaldînî ne. Zernakî Bilikî ne. Mişkan û Çokre ji eşîra Zirkan in. Çapan jî Hesenî ne. Dema mijar Qereçan be divê kevanekek ji bo dengbêjê Nemir Resoyê Gopalan ango Resoyê Qilîwelî jî bêvekirin. Reso dengbêjekî bi nav û deng yek ji şagirdên Evdalê Zeynîkê ye. Reso li Kelê ango Milazgirê di zarokatiya xwe de şagirdê Evdalê Zeynîkê ferzê perwerdaya dengbêjiyê girtiye û bi destûra ferzê bûye dengbêj. Reso mîrê şagirdên Evdal bû. Kesekî pir welatperwer bû. Lewra jî îstixbarata dewletê dijbertiya wî dikir. Bi dehan kaset û plakên bi gramofon û hatibû tomarkirin ji aliyê dewletê ve hatine onda kirin. Reso ji eşîra Redkî ji mala Hozikê ji gundê Gopalan e lê bi piranî li gundên Kopa Mûşê jiyaye. Li gundê Pagê ji aliyê hin kesên tarî ve bi keviran tê birîndar kirin û li ser vê bûyerê bi kula şêrpençeyê nexweş dikeve. Bi alîkariya hezkiriyên wî dibin nexweşxaneyekî Enqereyê. Mixabin li wir jiyana xwe ji dest dide. Cenazê wî li gundê Pagê tê veşartin. Em jî bi rêzdarî û minnetdarî dengbêjê Nemir bibîrtînin û bi kilameke wî xatirê xwe ji we dixwazin. Silav û rêz.